Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa limêjê bikin. Ka limêj onema wê çiqas e? Gelê misilmana limêj şertek ji şertê Îslamê ye. Çunku Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Îslam hatiye avakirin li ser pênc temela. Yek jê kelîma şehadetê. Ya diduwa pênc weqît li mêj, ya sisiya rojiya Remezanê miho bigirê, ya çara zekatê miho bidê, ya pênca miho herê hecê. Evana temelê dîn in, temelê îslamê ne. Wextê ku evana nebin îslam kamil nabê. Çawa wextê ku miho xaniyekî çêkê, miho pêşî temelê wî xanî saxlem dikê û hê di pey ra miho dîwarê xwe lê dikê, miho qalib girê didê. Xanî wextê ku tu çê bikê ku temel ne saxlem bê, Tişta ku tu li ser ava dikê ne saxlema yê xirab bibê. Êdî di îslamê de jî va her pênc temela gerek miho saxlem bikê. Limêj îbadet e. Xuda Eze we Celle jî gotiye me însan û cin çêkirina ji bona ku ji min re îbadet bikin. Yanî sebebê çêkirina însana û cina ku ji Xuda re îbadet bikine. Limêj gelekî muhîm e. Çunku Xuda Eze we Celle di Quranê de gotiye Feeqîmus-selate gotiye limêj bikin. Limêj li ser însana di belî weqtina de hatiye ferzkirin. Pêxember aleyhî selatu weselam jî wiha gotiye, Limêj bikin bê çawa win dibînin ku ez limêj dikim. Yanî Xuda gotiye limêj bikin, Pêxember aleyhî selatu weselam jî bê çawa em ê limêj bikin nîşanî me daye. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Her pênc wextê li mêjê û în heta înê xetayê miho pê sîl dibin. Wextê ku miho gunehê mezin xwe ji wa dûr bigirê. Însanekî ku xwe ji gunehê mezin dûr bigirê, li mêja sibihê kir heta li mêja nîvro xetayê wî ya bêhemdî ku çê dibin, wextê li mêja nîvro kir ew xeta sîl dibin. Ara nîro heta esrê xeta kirin bêhemdî, li mêja esrê kir xetayê wa sîl dibin. Ji înê heta bi înê xetayê mihoya biçûk sîl dibin. Gelî misilmana li mêj temelê dîn e. Însanekî ku li mêj bike dînê xwe saxlem dike, dînê xwe qaîm dike. Însanekî ku li mêj neke dînê xwe xira dike. Es-selatu îmadu'd-dîn, li mêj stûna dîn a, li mêj temelê dîn a. Femen eqameha feqed eqame'd-dîn, ew kesê ku li mêjê qaîm bike, li mêja xwe bike, wî dînê xwe li şipiya hişt, wî dînê xwe saxlem hişt. Wemen terekeha, ew kesê ku li mêjê terk bike, feqed hedeme'd-dîn, wî dînê xwe xira kir. Gelî misilmana, ferqa neqebêna misilmana û kafira li mêj e. Misilman li mêj dikin, kafir li mêj nakin. Însanekî ku ji şistayî li mêj neke gunhê kebair e, gunhê mezin e. Ama wextê ku înkar bike û li mêj neke, Mesele bêje limêj li ser min ne ferz e. Ew însan neûzûbîllah ji dîn derdikeve. Yanî misilman limêj dikin, xeyrê misilmana limêj nakin. Ferqa neqibêna kufrê û îslamê limêj e. Ne ku haşa însanekî limêj neke kafir e. Bila xelet newê fêhmê, ama însanê misilman limêj dikin, însanê ku ne misilman bî limêj nakin. Xuda Azze we Cella ji wexta bavê me Adem heta pêxemberê dawî Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi we sellem ji temamê pêxembera û ummetê wa re limêj ferz kiribû. Çiqa pêxemberê ku hatî limêj kiriya û de'wa ummeta xwe kiriya bi bal limêjê ve gotiye limêj bikin. Çiku limêj îbadet a. Îbadet çi ya? Îta'a Xuda ya. Ku mho xwe ji Xuda re kêm dike, mho emrê Xuda qebûl dike ya. Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Însanekî ku nehrek, çemek di ber mala wa re derbas bibe û ev însan rojê pênc wexta herê xwe bêxê wî çemî de, xwe bêxê wê nehrê de, gotiye ma qirêj, ma lewtandin yê bû însanî ve bimênê, sehabiya gotina na ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselam got ev jî weke limêjê ya. Însanekî rojê pênc wexta destlimêj bigirê û limêja xwe bike, guneh li ser wî însanî namênin. Cezayê limêjê ku nekin ça çi ya? Xuda Azze we Celle dibêje di Quranê de, dibê di pey we re hinek însanê ên yê terka limêjê kin, li pey nefsa xwe û li pey şehweta xwe yê çin, Xuda Azze we Celle dibêje dibêje ez ê wa êxima cehnemê de. Însanekî ku terka limêjê bike, Cezayê wî cehneme ye. Gelî misilmana limêj gelekî muhîm e. Însanekî ku limêj bike ew limêja wî yê men'a wî kê ji fahîşata, yê men'a wî kê ji bêemriya. Înnes-selate tenha anîl fahşaî wel munkerî. Muheqeq limêj Men'a şexsa dikê ji fahîşeta, ji tiştê nebaş û ji bêemriya Xuda. Însanekî ku li mêj dikê emrê Xuda bi cih tênî. Însanekî ku li mêj dikê di sunneta Pêxember aleyhîsselam bi cih tênî. Ji Pêxember aleyhîsselam pirsîn, gotin en emelê bi xêr çi ya? Ku kirina limêjê di wextê wê de ye. Careke dî pirsîn ku ya Resûlallah en emelê ku keyfa Xwedê jê re tê çi ye? Ku kirina limêjê di wextê wê de ye. Yanî limêj gelekî onemlî ye. Gelî misilmana limêj wextê miho limêj dikê miho diçe huzûra Xuda. Limêj mî'raca misilmana ye. Bi çawa Pêxember aleyhîsselam ji Mekehê çû Qudisê û ji Qudisê jî çû huzûra Rebbilalemîn, em misilman wextê em destlimêj digirin û em diçine ser secadê, Em dikevine huzûra Xuda de. Em dikevine huzûra Xuda de. Ji Pêxember aleyhîsselam wiha gotiya. Gotiya îhsan çi ya? Îhsan ew e ku tu ji Xuda re îbadet bikî her wekî Xuda te dibînî. Tu Xuda nebînî jî Xuda te dibînî bi wê molahezê îbadet bike. Yanî limêj, wextê miho kete ser limêjê de, miho molaheze bike ku Xuda miho dibînê, miho di huzûra Xuda de ya. Gerek miho pê îftîxarê bigirê, miho pê şerefê bistênê. Însanekî ku limêj neke gerek xemgîn bê, çunku neçûye huzûra Xuda. Li qarşê Xuda nesekiniya. Xuda bi nezera rehmê lê nameyzênê. Çunku însanekî ku limêj bike Xudayê wî muhafeze bike. Ema însanekî ku limêj neke Xuda wî Xuda wî muhafeze nake. Edî gelê misilmana gerek em zehf hey ji limêja xwe hebin. Zarokê xwe ku bûne heft salî em wa bielmêne limêjê. Deh salî em zehf îsrar bikin ji bona ku limêjê limêj bikin. Gerek pêşî em qedr û qîmet bidine limêjê ji bona ku zarokê me jî guhdarê limêja xwe bin. Ne ku weke carna hinek dibêjin bê wela zarokê ma baş in, bi qumarê naleyzin, xirabiya nakin, wela de limêjka xwe kirbane baş bû eme limêj nakin. Limêjê biçûk dikin. Halbikî limêj gelekî muhîm a, gelekî onemlî ya. Çimku di limêjê de miho hemdê Xuda dikê. Di limêjê de miho selata ser Pêxember aleyhîsselam didê. Di limêjê de miho aniya xwe ji Xuda re didênê erdê. En wexta ku însan nêzî Xuda ya, halê secdê ya. Miho di limêjê de nêzî Xuda dibê. Rabbê Alemê me bigerênê ji wan însanê ku li mêja xwe muhafeze dikin. Guhdarê li mêja xwe na, heya wa ji li mêja wa heya û zuriyeta me jî bigerênê ji wanê ku li mêj dikin ser li mêjê dewam dikin. Rabbê Alemê diayê me qebûl bike. Rabbê Alemê me dêwbavê me temamê misilmana efû bike. Rabbê Alemê di dinyayê de jî di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rabbê Alemê re bin.